Tişta bihata îro kekê me Bayram li vir dewsa wî naye. Dûra kekê min Sertac Bucak serokê pêrhatiye. Dervî vana dervî van ciwamêrê ciwanekê golvê de ne. Saziyê me sivîl ji ber ku ez gelka ji wa jî em tîk nakin me me ew vexwendine vêrekê û mala wa ave gol vêrekê ne. Rewşenbîrê me li virin ew jî hemû bi xêr hatine. Rûspiyê me li virin ew jî bi xêr hatine û helbet hevalê me parlamenter vê dekê ne ew jî hemû bi xêr hatine. Û îro wexta ku vê kampanyayê dest pê dikin a me online jî dest pê dike. Yanî li ser înternetê jî em ê vê kampanyayê bidin meşandin, bera hay we jê hebe, li wir jê me îmza kom bikin. Îca anha em ê rê bidin hevalê me ku serokê partiyan e ku hem îmzê xwe bavêjin û hem jî bixwazin çend gotine derheqa vê rojê de, giringiya vê rojê de bibêjin. Hema em pêşî ji kekê me Mîthat dest pê bikin. Baş û nizanin yani em rêwe bê cî bînin hema ez jî ra Ew hevalê ku ez navê wa bixwînim wexta ku bixwazim biaxivim Bera bên bir ji bo dengê wa baş derkeve. Ez ê hevdî Çare xwe bernedayî cihê da. Vallahi nizanim. Belli da. Gelek spas kek Şeref Xan. Merhaba ji we re. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatine. Ser seran û ser çavan re hatine. Bi rastî ez îro hem gelek kêfxweş im hem jî xemgîn im. Xemgîn im çimkî li Tirkiyeyê hîn jî asîmîlasyon dewam dike. Tahlûkeyê li ser zimanan dewam dike. Kêfxweş im çimkî qedexe û asîmîlasyon hebe jî têkoşîna ji bo zimanê dayikê jî heye. Ev cihê serbilindiyî ye. Ez her kesek ku ji bo zimanê xwe têkoşîn dike bi dil û can pîroz dikim, silav dikim. Bi vî munasebetî jî 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê ye hemû gelan û hemû zimanan pîroz dikim. Zimanê dayikê mefhûmeke wîsa ye ku dikare bibe esasî gelek tiştan. Ji bo wê ji bo wê jî ziman bi nasnameyê re, bi hebûnê re, bi xwebûnê re tê eleqedarkirin. Wek meseleyekî bingehîn e. Dikare bibe bingehîna gelek tiştan. Em îro vê rastiyê li her derê dibînin. Ji bo wê em dibêjin zimanê me nasnama me ye, zimanê me hebûna me ye. Filozokî filozofekî mezin dibêje zimanê dayikê jî zimanê dayikê ji kitabên gramere û ji ferhengan nayê elimandin. Zimanê dayikê her tim û dawiya dawî ji gotinên mirovan tê elimandin. Ev tiştekî ku ev filozof behs dike îro rastiya zimanê dayikê carekê din derdixe pêşiya me. Weke hûn zanin zimanê dayikê min erebî ye. Ez vê zimanê li malê ji malbata ji sikaka elimî. Ez ji mekteban ji zanîngehan. Neelîmin. Ne tenê ez. Gelê Kurd jî zimanê xwe ji nav mala xwe, ji kûçe û sikakan dielimin. Gelên din jî wek Siryan, Laz, Çerkez, Çerkez jî zimanê xwe ji mekteban, zanîngehan neelimin. Yani devlet çawa nêzîkî Kurdan bê, nêzîkî zimanê wan jî dibe. Polîtîkayekê yekpare dimeşîne. Mirov zimanê dayikê ji gotinan dielime, lê lazim e ev ziman di qanûna esasî de bê naskirin û qebûlkirin. Zimanekî, zimanek, zimanê ku wek fermî neyê naskirin, ev ziman nikare xwe biparêze. Zimanê dayikê neyê naskirin û qebûlkirin, ev ziman nikare bijî. Ev rastiyek e. Kurd zimanê xwe ji kitabên gramerê neelimîn, ji gotinan, ji bav û kalen kalên xwe dielimin. Lê mixabin îro talûkeyekî mezin li ser zimanê wan heye. Ne tenê li ser kurdî, li ser gelek zimanan heye. Polîtîkayên asîmîlasyonê ev welat kiriye wek goristanekî zimanan. Ji ber polîtîkayên çandkujî û zimankujiyê mixabin ji bo zarokan transfere zimanê gelek zeîf bûye. Ji bo vê ji bo wê jî gerek temîna temînata qanûnî ji bo zimanan hebe. Gerek zimanê kurdî di qanûna bingehîn de bê naskirin, qebûlkirin. Gerek hemû qedexe, astengî, baryeran li ber kurdî bên rakirin. Gerek zarokên kurd zimanê xwe ji mekteban, ji zanîngehan jî biedin. Ev mafekî esas e, mafekî mirovî ye, mafekî gerdûnî ye. Belê, me gotibû zimanê dayikê ji bo mirovan ne tenê ziman e. Ev ziman hem nasnameya wî, hem hebûna wî, hem jî xwebûna wî ye. Zimanê mirov tesîrekê mezin li ser fikra mirov dike. Zimanê mirov parçeyekî tebîî ya mirovan mirovan e. Ji bo vê dibêjin zimanê dayike dayikê wekî çermê mirov e, zimanên din zimanên din jî wekî cilûbergê mirov e. Loma ji jiyan û fikra mirov tê, mirov di nav zimanê mirov de ava dibe. Belê mêvanên ezîz, îro 21 Sibatê roja zimanên dayikê cîhanê ye. Ev roj ji bo têkoşîna zimanekî dayikê rojekî tarîxî û sembolîk e. Di sala 1952 ye gelê Bengalê xwest ku zimanê wan bê naskirin, qebûlkirin. Ji bo azadiyê zimanê xwe derketin kuçe û sikakan. Dengê xwe bilind kirin. Lê ev daxwaza wan a însanî, qanûnî û heq nehat qebûlkirin. Êrîş û zilmekî mezin li wan hat kirin, gelek kes hatin kuştin. Sala 1999 UNESCO'yê ev berxwedan û têkoşîna gelê Bengalê esas kir û ew roj wek roja zimanê dayikê cîhanê qebûl kir. Ev biryarê UNESCO'yê dibêje ku mafa her kesî heya ku bi zimanê xwe yê dayikê perwerde bike. Gelek qanûnen navnetewayî dibêjin ku gerek zimanê dayikê bê parastin. Li cihekî qedexe hebe. Li wê derê berxwedan jî heye. Li cihekî astengî hebe, li wê derê têkoşîn jî heye. Ji bo wê ez xirata we û xebata we û têkoşîna we ya ji bo zimanê dayikê pîroz dikim, silav dikim. Daxwazên we daxwazên me ye. Em jî dibêjin zimanê kurdî nas bikin, perwerdehiya bi zimanê dayikê qebûl bikin. Em jî dibêjin bila zimanê kurdî bibe zimanê fermî. Zarokên zarokên kurdan Zimanê Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xasê, Siyahpûş û Mestûre Xanimê emanet emanetê me ye. Kelama Celadet Bedirxan Arjen Arî li têkoşîna wan têkoşîna wan vana ji bo zimanê kurdî îro jî dewam dike. Di vê têkoşînê de ez serkeftinê ji her kesî re dixwazim ku ji bo zimanê xwe têkoşîn dikin. Wek HDP em jî ji bo kurdî amade ne. Me jî dest bi perwerdehiya kurdî kir, mesûliyeta me gelek in, înşallah em ê bi hev re têkoşîna ji bo zimanên xwe bilind bikin, înşallah em ê bi hev re bi ser bikin. Ez gelek spas dikim ji bo we, Bi rastî gelek kêfxweş kêfxweş im ku îro li vê derê were me. Spas û serkeftin heval. Ya ev karê me hinkî zor be. Dê hem wilo bike. Spas ku kekê Ez hêvî dikim hevalê me ku dostê me ne ê ku Tirkiyê jî rojên Kurdî biaxivin ê ku di nav me de ne parlamenterin şaredarin ê ku koka wan ne Kurd e û zimanê Kurdî nizanibin bera weke kekê het wêna ji xwe re bikin pirsek û Ne tenê ne Kurdî. Doza me jî ew e. Doza me jî ew e. Ca piştî kekê me Mîthat ez ê Bera Kekê Mustafa, Mustafa Özçelik, Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê ew jî axaftina xwe. Dora hevalê me tin me xistine dorê bera hay we jî hebe lê bo bixwaze wê ba. Nûnerên birêz yên rageyandinê yên partiyên siyasî dezgehên sivîl xwişk û birayên hêja Merhaba ji we re. Roja zimanê dayikê li me hemûya pîroz be. Ez platforma zimanê Kurdî û tora an zimanê Kurdî ez ji ber vê kampanyaya wan ez pîroz dikim. Xwişk û birayên delal. Miletekî ku eva 98 sal e bi sedhezaran qurbanî daye, bi milyonan însanê wê di îşkenca di sirguna di tedeya hesadê derbas bûne. Bi hezaran cih û warê wê di qanûna bingehîna Tirkiyê de û di yasayên Tirkiyê de qedexe ye. Ev zilm e, ev neheqî ye û tawaneke li dijî mirovahiyê ye. Belê, niha li Tirkiyê ji bo dersa bijarte û li hinek unîversîta gavên beşê zimanê Kurdî hatî vekirin. Lê em dizanin ku zimanê Kurdî. Niha jî wek zimanê tune tê hesibandin û di qanûna bingehîn de jî di yasaya jêrtir zimanê kurdî qedexe ye. Di parlamentoyê de divê bilinmeyen bir dil, zimanekî ku neyê naskirin. Niha wek tê zanîn derheqê KK û hindek partiyên çar partiyên Kurdistanî de doza girtinê hatî vekirin. Sebeba wê yek jê dibe navê Kurdistanê di navê wan de ye, dibêje mafê çarenûsiyê di bernama wan de ye. Sebebek esasî muhîm jî dibêje ji derveyî zimanê tirkî behsa zimanekî û behsa perwerdeya wî zimanî dikin, ji ber wê jî dixwazin Tirkiyê perçe bikin, dixwazin cudaxwaziyê bikin û a herî herî girîng jî dibêjin vana ji ber vê helwest van helwestê xwe nîjadperestiyê dikin. Belê ji mer dibêjin ji ber ku em behsa Kurdî û perwerda zimanê Kurdî dikin ji mer dibên nîjadperest. Ew ê ku 98 sal e bi înkar û bi asîmîlasyonê, bi siyasetê tunehesibandin û tunekirinê xwestin zimanê Kurdî ji holê rakin, yên nîjadperestî kirinin ji me dibê nîjadperest. Belê em îro gihîştin vê merheleyê. Îro ev kampanyaya ku li vê derê dest pê dibe girîng e. Di şertê gelek zehmet de ye. Di demekê ku Kurd ji ber kurdbûna xwe û ji ber axaftina Kurdî tûşî êrîşa dibin, tên kuştin, em di vê atmosferê de ne. Ji ber wê jî ev gava me girîng e. Lê divê em di vê kampanyaya xwe de gelek hesas bin. Ev kampanya ne a çend partiya û dezgeha û kesa ye, a hemû Kurda ye. Divê vê hişmendiyê, bi vê hesasetiyê em tevbigerin. Ji kîja dînî, ji kîja olî be, ji kîja partiyê be, ji kîja fikrê be, jin be, mêr be, ji kîja karî de be, divê em li deriyê hemû kesî xin. Divê em wa bikin ku ev kampanya bibe kampanyaya milyonan. Lê divê em bizanibin ku em ne di şerdê wek hev divê xebata xwe dimeşînin. Di aliyê rageyandinê de, di aliyê dezgehên resmî de, di aliyê zext û rêzbergirtinên dewletê de em û aliyê dewletê em ne wek hev in. Lê dîsa jî bi destdana hevdu, bi lê xwedîderketina vê kampanyayê em bawer dikin ku dê miletê Kurd dest vî warî dengê xwe bigihînin cîhanê jî, bigihînin dewleta Tirkiyê jî. Lê ne bes em ê li deriyê Kurd daxin. Ew li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê, li diasporayê hemû gelên ku li gel Kurda dijîn divê em li deriyê wan jî xin û em piştgiriya wan jî daxwaz bikin. Belê kampanya pir muhîm e, lê kampanyaya esasî îro tişkî dî dest pê bikin. Werin bi vê kampanyaya îmzayê re em zimanê Kurdî bikin zimanê jiyana rojane li nav mala xwe de, di siyasetê de, di rewşenbîrî de, rageyandinê, li tîcaretê, li bazarê, li her derê em Kurdî bikin zimanê esasî. Em wa bikin ku ê Kurdî nizanibin bila Kurdî fêr bibin, ê Kurdî dizanin bila her di nava xwe de Kurdî biaxivin. Bila ev jî bibe destpêkek bo me gişa. Rast in îro nêviyê nifûsa Kurdên li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê nêviyê wê bi kêmanî bi Kurdî nizanin û ji ber wê mecbûr in ku em ê Tirkî jî ji bo xwe bidin fêmkirin em ê bi kar bînin. Lê divê zimanê me yî esasî Kurdî be û ev kampanya me bi wê mehneyê dikare cihê xwe bigire. Ji ber vê jî em aliyê Kurda hemû kes dest bidin hev, em nebên ev kî ye, ev çi ye. Em giş dest bidin hev û em bikaribin zimanê Kurdî bi kurmancî û bi kirmanckî û zazakî bi her du zaravayê xwe jî ji bo bibe zimanê perwerdeyê û ji bo bibe zimanê resmî divê em vê xebata xwe geştir û coştir bikin. Bi destvîstîşê heqê perwerdeyê ya ziwanê kurdkî û fermîbiyayîşê ziwanê kurdkî heqêko meşrû, merdimayî, neteweyî, demokratîk yê ma yo. Her îmzeyeka şîma semedê ziwanê kurdkî hevkariyeka tarîxî ya. Ziwanê me estbiyayîşê ma yo, zimanê me hebûna me ye. Spas. Baş kekê Mistefa re niha jî Partiyan Herêmên Demokratîk hevala me Salîha Aydemir Bafre. Burê de hevalê dî hene bera amtir. Yani da xebat demey zon demey biyayîş demey pêşerojê ma xebatekî sereke ye xebatekî balkêş e ay sebeb ra hin xebat ser platformê zon û ser tora ziman ez hîn re xebat keno. Yani zon demey biyayîşê ma demey pêşerojê ma demey biyayîş avardayîşê ma çîkî sereke ye û ma li Tirkiyeyê de hezey 25 milyon şarî ama 25 milyon şar ey hemberê zixt û zor û qedexekardişê zon moneno. Tenê zon di çandey ma, jiyayîşê ma, estişê ma ey li Tirkiyeyê de nê nîno qedexekardiş. Ay semed ra ina xebat demey eştbiyayîşê ma, demey averbayîş, demey niştiş û noştiş in xebat xebatekî zaf pîroz a. Ma demey hezey şarê Kurd 25 milyonî ama ma hetonêkî zonê xwe dayîkonê xwe ra, koçer ra û bin zilm û zordayî ra ma bonder bî û heta ey me înkê ra pey zî ina xebat ê biba demey 25 milyon însan yê biba varniyayîşê xwe veynayîş ina zon. Ay semed ra şima zonê ez Kurmancî, Kurdkî, Soranî, Goranî pêri asna zonê ma ay ra lazim ki ma her zarafayê xwe de zonê xwe biyaribî zon. Yani hem şarê Kurd ayê siyaset kenî, ayê xebatê sivîl kenî, ayê xebatê perwerdehî kenî, lazim ki ma zonê xwe zaravayê pêrin ser bisekirî û zaravayê pêrin diyarî zon û xebatê xwe bimeşî, bimeşînî û hona ma bazar de, keye de tena ni înkê ra pey bi ina xebat reyda ma wazenê kî zonê ma bibo zonêkî fermî, bibe zonêkî jiyan bi xwe. Çünkü ma zonî eğer zon çine bi şar zî çine beno. Eğer zon çine bu çand zî çine beno. Eğer zon çine bu jiyan zî çine beno. Ay semed ra lazim o ki ma zonê xwe her ciyo de qal bikerî û tene qalkardişê ma ni temey zon bibu fermî, temey zon bibu perwerde, qadê perwerdehî û temey zon bibu her ca de veynayîş lazim ki ma in xebat hetonî pêra encamkardiş ma berdewam bikî. Ina îmza wa şarê Kurd rî pîroz bû. Înkê ra pey ma hezey DBP zî xebatonê xwe hetonî kê zaten ma bi zonê xwe hetonî ard ewta. Înkê ra pey zî ma zonê xwe bi çî in kampanya rê da bi zonê xwe ra siyasetê xwe xebatonê xwe her ca de ma bikerî û hona in zon wa bibo mektebon de zanîngehon de bazar de her ca de bibo zonê sereke lazim ke ma her yew cayê ma bintenî ina xebat tikî xebata sereke ez ona sebebê in xebat 21 Sibat ma şarî rê pêri rê pîroz keno û hona ina xebat ra inê dezgey inê partî siyasî ma omey têhet û ina xebat biba yewbiyayîşê şarê Kurd şarê Kurdistanê tevahî ez spas keno. Spas bo. Niha jî em ê her cimtikê me Bayram Bayram Bozyel alîkarê Serokê Giştî yê Partî Sosyalîsta Kurdistanê Kerem Lütkekê Bayram. Mêvanên ezîz, hevalên giranbiha û nexêr û xweşî hatin. Bi minasebeta kampanyaya zimanê Kurdî ez dixwazim ew kesên ku di dirêjayiya dîroka Kurd de ji bo ziman xebat kirine û jiyana xwe winda kirine, ez wan hemiyan dixwazim bi rêz û hurmet bi bîr bînim. Û her wiha hevalê komîsyonê û beşdarên hêja ku nuha piştgiriya vê pêvajoyê dikin, ez wan hemiyan rojan pîroz dikim. Hevalên hêja, zimanê me hêza me ya herî xurt e. Ji tankan, ji topan, ji peran, ji çekan, ji hemiyan hêztir e. Zimanê me di eynî wextê de hêzekê rewa ye, hêzekê meşrû ye, hêzekê demokratîk e û însanî ye. Ji bo vê yekê em em xwediyê talihin ku zimanekê me yê wisa xurt û dewlemend heye. Ev ziman di hezar salan de bi Sûriyê destê porê me bavî me gihîştiye îro nifşê îro. Wezîfê me ye jî ku em vê vê dewlemendiyê, vê hebûnê, vê hêza xwe bigihîşînin dahatûyê nifşê nû. Bi qenaeta min û bi nêrîna min ev hêz, hêza ziman tiştekî wisa ye ku tu kes, tu dewlet, tu artêş nikare pêşiya wî bigire. Tu hêz nikare tunetke zimanê Kurdî, taybetî jî zimanê Kurdî, zimanê 5 milyon miletekê qedîm. Ya duduwan zimanê me bingeha yekîtiya me, bingeha milletbûna me ye. Em gelek meselan da dikarin cuda bifikirin. Tiştê ku tenê me bînê ba hev û em bikaribin li ser wî tefaq bikin, zimanê me ye. Ev di eynî wextê de dibe wesîla milletbûna me. Ev dibe wesîla tekamulkirina miletê Kurd. Ev dibe sebebê pêşveçûna hestiyarî, zanebûn, hişyariya miletê Kurd. Ji bo vê yekê em vê helqê divê pir muhîm bikin. Em pir girîngî bidin vê meselê. Ev mesele meselekê rêzê nine. Ev kampanya divê meselekê demkî nebe, meselekê bi zaman silokî nebe, eger aliyê wî silokî jî hebe. Her wiha hevalên hêja, xebata ji bo ziman, xebata ji azadiyê, xebata ji demokrasiyê, xebata wekheviyê nayê cudakirin. Wexta em ji bo zimanê Kurdî xebat dikin, em kampanya dimeşînin, di eynî wextê de em xebata azadiya miletê Kurd, em eynî wextê de ji bo pêkanîna demokrasî aşitiyê li herêmê jî em xebat dikin. Ji bo vê yekê daxwaza min ev e ku em vê meseleyê bikin wek meseleyekê neteweyî. Vê kampanya ziman em wergerînin kampanyayê wek kampanyayekê neteweyî. Ne tenê bo demkî û hîzbî em miletê Kurd ji bo vê meseleyê seferber bikin û dikarin bikin jî ji ber ku kes alî Kurd bide ku di vê meseleyê de xwedî hesasiyet nebe û xwedî li vê dernekeve. Tiştekî din jî ez dixwazim bêjim ku li Bakurê Kurdistanê ev xebata ku tê meşandin wê tesîra wî li ser her sê perçeyê Kurdistanê din jî hebe. Ji bo vê yekê divê em bangawaziyê jî ji bo wan bikin ku aya wan ji vê kampanyayê hebe, çavê wan jî li ser vê xebata ziman be û ew jî eger destê wan bê vê meseleyê bixin rojeva xwe û piştgiriya vê xebatê bikin. Bi Kurdî heta zimanê Kurdî li Kurdistanê bibe zimanê fermî di qada gelemperî de, heta zimanê Kurdî li Kurdistanê bibe zimanê perwerdeyê seranserê Kurdistanê. Divê ev xebat bidome. Ez bawer im ku em ê em ê serkevin û cara ewil e ku em Kurd ayî hêzekê wisa kûr û dûr dibin ev jî cihê kêfxweşiyê ye. Bi vê wesîlê ez emî hevalan emî terefên ku di vê kampanyayê de cih girtine emiyan spas dikim û serkeftin bo me eger spas dikim. Spas bo kekê me Bayram Bozyel. Belê rica me heye ew hevalê ku li paş in, hevalê ku li paş in ji kerema xwe re biçek bêdeng bin. Hevalê ku diaxivin bala we bela dibe wextê ku deng derdikeve. Hevalê medya jî biçekî wî warê de bêdeng bin. Karê xwe bikin lê yani heval li vir in divê em bi wan guhdarî bikin. Belê piştî kekê me Bayram Bozyel ew ê Ayatullah Aşitî Serokê Partiya Azadî wê bê ew jî çend gotinan bike. بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم حمد و سنا و شکرانی ji خالق رحمانی را و فصاحت و بیانت دای لسانی لسان جی دای انسانی مده خانی بنابێ خدای رب عالمە من تەردە بخێر هاتن سەر سەرا هاتن سەر چاوە خدا عز وجل دایەتا پیرۆز دەبۆ بخوەندی هەڵقاس پیرۆزی دایە زمانێ دایکێ بۆی ئەوای دبێژێ مەژ تەمامێ ئوممەتارە گەلارە خەلقارە رسول قاصد نەشیان ئللا بزمانێ وا یعنی خدا عز وجل دبێژێ دیرۆکا دنیاێ دە ji bo ku însan li cem Xweda qudsiyeteke herî mezin e, herî pîroz e, ji însanî meztir û pîroztir tune ye, ji bo ku fitreta însanî biafirêne, biparêze, gotiye me ji temamê milleta re Resûl, qasid neşiyane illa bi zimanê wa meşiyane. Ez dixwazim di vir de bala we bikişênime bal du nuqtê gelkî muhim be. Yek jê dînê Îslamê ji bo pêkanîna hewcedariyê însan ye. Serdema ewil ji wa pêkanîna jî ziman e. Lewra wextê ziman nebe însan nikare hewcedariyê xwe pêk bîne. A di duwa jî dînê Îslamê ji bo fitreta perwerdekirinê ye. Yanî fitreta însanî perwerde bike. Ne go însanê weke go îro di alema dünyayê de dînê İslamê kirine aletê zebt û rebta însana ne were evana şaşîtîke evana xeletîke evana heqziyeke li zilamê li ser navê dînê İslamê tê kirin. Ji bo wî awayî gereka em va her du nuqtê pîroz gelekî gelekî zanibin. Ez dubare dikim. Ya ewil dînê İslamê Xweda Eze ve Celle şiyandiye ji bo ku hewcedariyê însanî pêk bêne. Ne bo însanî bixê bin zebt û rebtê de. Bi peyveke sloganîk ez her car dibêjim dînê İslamê berxwedana jiyaneke bi rûmet e. Ne weke îro got alema İslamê de bûye aletê destê desthildara ji bo ku gelê mezlûm û bindest biperçiqînin weke ku îro di rojhilata navîn de nîzdekê 50 milyon miletê Kurd heye dibe pêhtirîn jî li vê dewleta ku em tê de dijîn zimanê wana di fermiyetê de qedexe ye û ne zimanê perwerde ye û ne zimanê fermî ye. Ma ka eceba ji vêna zulmtir, ji vêna teedetir, ji vêna bêhtir heye. Ama wextê ku şêx û melayê me derdikevine televizyona behsa edaleta İslamê dikin, behsa medeniyeta İslamê dikin û behsa dikin û dikin û dikin. Peki çima vî 50 milyonî bo zimanê we qedexeyê nabînin? Ji bo çi? Ji bo ku ewana jî axlebê wana, bêhtirê wana bûne aletê destê otorîta desthildara. Bûne xulamê wana li gora desthildara. Desthildar ji wa re bê çi bêjin ew jî wê dibêjin, ji wa re bê çi nebêjin wê jî nabêjin. Bimênin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Belê spas bo kekê me Ayetullah Aşikî bi rastî em gelek carî dibêjin hevalên me Müslüman birayê me Müslümanê ku cîranê me ne eger li gora prensîbên Müslümantiyê bimeşiyana li gora Quranê û afirandina Xwedê Teala wa bimeşiyana gerek hat ku zimanê me jî fazla qebûlkirin û zimanê me zimanê perwerdeyê. Lê em çawa bikin em ketine gelek carî tolaqa zimanê sextê jî. Heta niha wî navî nêzîkî me dibin. Lê xweşbextane hevalê me Müslüman jî hene ku Quran Quranê û navê çi mafê mafê Müslümana bi awayekî cuda diparêzin. Belê spas kekê Ayetullah carekî. Niha sê hevalê me vî dî hene wê biaxivin. Kekê bi Sertac Bucax e, Mehmet Kamaç û Sinan Çiftgirek. Piştî wê na em îca rê bidin we û sualê xwe bikin. Lê dîsa ez rica dikim hevalê pişt we bera piçekî bêdeng bin. Ez rica piçekî bêdeng bin. Kekê Sertac Bucak Serokê Partî Demokratîk Kurdistan Bakur kerem bikin. Rojnamevan, Serokên Partiyên Siyasî, Rêzan, Endamê Parlamentoyên Tirkiye û berpirsyarên rêxistinên sivîl. Hûn dizanin piştê damezrandina Komara Tirkiye siyasetê wan wisa bû ku ewan di siyasetê xwe de dixwestin zimanê Kurdî bi siyasetê asîmîlasyonê bikujin. Va dawiya sala 10-15 sal e ew kuştinê ku berê zimnî hebû îro dixwazin kuştinê zimanê Kurdî bikin hinek daha yani wext zêdetir derbas e. Nav 100 200 sala da siyasetekî wisa dimeşînin ku dawiya dawî da zimanê Kurdî û li gel kuştina wî mîlletê Kurd jî bê kuştin. Ji bo wî yekî em gelek qîmetî zêde didin. Ji bo kampanyayê Tora Zimanê Kurdî û Platforma Kurdî û ez wan hemûyan her du Tora Zimanê Kurdî û Platforma Zimanê Kurdî pîroz dikim ji bo wî kampanyayê. Ew kampanya kampanyakî mezin e. Hemû partiyên siyasî ê welatê me, hemû rêxistina sivîl, hemû tevger di wî xebatê pîroz de beşdar dibin. Em hêvîdar in ev gava giring bibe gavakî mezin ji bo îtîfaqa netewî, ji bo welat, ji bo felat. Spas ji we. Spas kekê Sertac Bucak, Serokê Partî Demokrat Kurdistan Bakur. Niha birayê me Mehmet Kamaç, Serokê Partiya İnsan û Azadî. Kerem bikin. Endamên çapemeniya hêja, serokê partiyên siyasî û serokê dezgehên sivîl hûn tev bi xêr ser çavan hatin. Rastî îro di dîrokê de jî rojekî zaf muhîm e ku em dibînin asîmîlasyona ser zimanê Kurdî ser ziman ji hemû demê pêşiyê de zêdetir û bi avayekî tund berdewam e. Bîra me hemûya tê dema ku em hatin dinyayê heta 70 saliyê me Tirkî nedizanî lê vê dem vê demê mixabin zarokên me êdî Kurdî dizanin. Kurdî bi kar nayînin. Di Tirkiyê de asîmîlasyona ser wê armancê vê asîmîlasyonê hene ew jî dibînin ku hêvî ziman hêlûna hebûnê ye eger ji bo netewekê ew netew ji wê ji holê rabe îdiaya wî netewî ji wê ji holê rabe îradeya wî netewê ji wê ji holê rabe ji bo wê xebata li ser ziman tê kirin bi rastî xebatekê zaf zaf pîroz e. Em li ser vê xebatê Seyda qala ayetekê kir di Qur'ana pîroz da. Sureta Rûmê de ayeta 22 da dibê rengê we û zimanê we cudatiyê rengê we û zimanê we ji ayetê Xwedê. Em dibêjin parastina ziman, parastina nasnameya netewî, parastina çanda me jî emanetekê Xwedê ye li ba me, em her wiha li ba Xwedê jî berpirsyar in ku em van emaneta henê biparêzin. Ji bo wê ji îro û şûn de hemû partiyên siyasî, dezgehên sivîl, miletê me hemûyan û her wiha ew netewên ku têkiliyê me bi wan re heyî li ser vê kampanyaya hanê em ê banga xwe li dinyayê û hemû gelê dinyayê bikin. Em ê bêjin em ji bo perwerdehiya zimanê Kurdî em îcazetê naxwazin. Em dibêjin qedexeya xwe ya ser zimanê Kurdî rakin. Ya herî girîng ev e yanî zimanê Kurdî Kurdî ne ew e ku em goy bikaranîna wê îcazetê ji yekî bixwazin. Bo wê em ê bêjin qedexeya xwe li ser ziman rakin, zimanê Kurdî ayetek ji ayeta Xwedê ye, em ê jî vê ayetê biparêzin û bikar bînin. Bo xebata vî vê ziman platformê em bi rêzdarî silav dikin hûn tev bi xêr hatin xêr û xweşî bin. Spas Kekê Mihemed gelek spas Kekê me axafvanê me dawî ê partiya ez bêjim. Kekê min Sînan e. Min gava dî neheqî lê kir navê çîra kir ez ez lêborînê dixwazim Kekê min Sînan Sînan Kekê Sînan Çîrek Serokê Partiya Kurdistanê. Merhaba hemû piştgera. Silav û rêz. Pêşiya min de gelek xebatên me hêja piştgerê partiyê me. Hemû tişt anî ziman. Ez vana dubare nakim. Dixwazim çend tişta ji wan ve parve bikim. Di serî de du spasiyê xwe bînim ziman. Yek ji bo ji zimanê Kurdî bû zimanê nûje ji Ehmedê Xanê re hetanî Celadet Elî Bedirxan û Mehmet Uzun. Ji keda wana re spas dikim, ji wana re rêzdar im. Kurdiyê wî ji bo îro ew vêra çêbû xebata platforma ziman û ya tora ziman ji wana re ji keda wana re spasiya xwe dikim ziman her hebin ewna. Hûn dizanin bavênaya Kurdistana Bakurê ew gelekî girîng e bavêna. Hemû partiyê me vêderê ne. Hemû berpirsyarê me yê saziyê sivîla li vêderê ne. Rewşenbîrê me, meleyê me, seydeyê me û jinê Kurdistan ji vêderê. Ger em qîmeta vê wêneyî baş bizanin. Em ê çi tê vayî biparêzin û çi tê vayî bikin di pêşeroje de bingeha yekitiya netewî li Kurdistana Bakur. Eger ziman bi tenê ziman nine û hebûn û pêşeroja gelê me ye, ew wê şaxê tê wê manekê ziman li ser ziman yekitî mavîn dibin ya maya dibin Tirkî hevîna yekitiya Kurdistanê ye. Em wî çavî meselê de binirîn, vê şinda em wî çavî lê binirin, ew bûye perçîna zimanê yekitiya Kurd. Ya du, devleta dagirker sed sal in li dijî miletê Kurd li holê rake du tişt dişt du xeta dişopîne. Yek xeta dijwar îngilîzî dibe hard power, yek xeta wek nerm dibe soft power. Ya dijwar em zanin çi ye? Sed sal in wek em bên bi zorî, bi komkujî, bi jenosîd, bi wek em bên girseyiya koçberî işte gelê me berdewam. Ya dudî çi ye? Duem çi ye? Ya nerm, ya nayê xwanê, lê belê her roj mîletê me dihelîne ew heta wek em bên asimilasyona ziman û çandî ye. Îro bi re divê em ê li hember vî derkevin. Ew biryara ke pîroziye em li xwedî wî derkevin. Tenê bira axiftina me, xwedî lê derketina me li vê derê nemîne. Ji wî qediya em rabûn, em ê şewa bikin ki hevala anîn ziman, bi milyonan wek îmza derxin holê ki bandora ka mezin li ser dewleta Tirkiyê be, li ser Serokkomarê Tirkiyê be, wê êvarê dibêje ki ziman hebûna millet e dibêje, millet bê ziman nabe dibêje, em tesîrekê bandoreke mezin bi milyona bidin ser dewleta Tirkiyê berpirsyarê kuşê ji bo wê ji we hemû re spas dikin, banga me ew e ki em li bira derketin, em kampanyayê îmze bi du rojan bi kelecaneke mezin bişopînin. Spas ji hemû pêşkevan selam aleykum. Belê spas ji bo kekê Sinan Çiftçi. Hevalê dawiyê bi rastî dengê we pir derdikeve ez çekî niha şer wezîra we bikim ez berxwe dikim cara bêje lê dengê we bilind e hevalê axafvan yani nikarin nikarin baş xwe konsantre bikin xwe bînin ziman. Dengê xwe kêm bikin. Niha hinek daxwaz hatine ez dixwazim ji we re bibêjim. Yek jê mesela dibêjin îro wexta ku min ji vir derkevim gelî gelî hevalan gelî dostan wexta ku min ji vir derkevim îro kî be Kurdî ba. Ema îro biryara xwe bidin hûn çûn sûkê we çûn dikanekê hûn çûn we hevalekî xwe dî we dostekî xwe dî kê re be zimanê xwe karibe îro Tirkî na dostê xwe re bi çarşiyê ku dibe bi dixwazê de deverê din ya jî bi hevalê xwe re Kurdî ba. A din jî gerek em vêna bizanibin îsal sala 2021 em bikin sala zimanê Kurdî. Bera ev sal xebatên me ziman gelekî zor bimeşin. Yani niha sibe dibe heştê Adarê ye, piştî wê Newroz e, piştî wê roja zimanê Kurdî ye. Heta ji me bê em vê pirsê di rojevê de bihêlin û heta ji me bê em vê pirsê bikin yani pirsa sereke xebatê xwe de. Ev ev nayê wê maneyê ku partiyên me û saziyên me sivîl û gelek însanên din hemû xebatê xwe deynin deverekê tenê pê nakin. Lê bera ev bibe a sereke, bera bibe xebata me sereke. Ja ez niha Swêdî dibêjin divê û tefrîk yani divê gotin azad e. Kerem bikin ji berpirsyarê me belekê ê partiya parlamenterê me li bire gelek hevalê me pir suala bipirsin ew jî bersiva we bidin. Hevalê me komisyonê jî kekê Fexredîn va li bire. Hevalê me komisyonê wiha Wahîd Ava li bire. Kekê me Murad li bire. Xwe xwe Zuhal Berê jî we nas kir. Ez jî endamê komisyonê me. İca heger ji me ve jî dîsa em em ê bersiva we bidin heger serokê me parlamenterê me be jî bera ew bersiva we bidin. Kerem bikin. Gelê hevalan ha wilo hinkî ê ku beşdar bûne ez dixwazim navê wan bi şiklekî were bêjim serî min heme nizanîbû yanî bere lîste nehat ji ber wê bere bibirin yanî endamê platforma ziman li birin hevalê tora ziman çanda kurdî li birin Oda Bazirganiya a Diyarbekir DPSO ew li birekekê Mehmet Peyam xêr hatî ew li birekê û ez nizan ev a çi ye ha Komela Wêjekarê Kurd li bire Baroya Amedê li bire gelek xêr hatine İKK ez nizanim yani vekirina çi ye mühendis yani mühendis me avakariyê li bire Komela Hiqûqnasên Azadiyê li bire DESO li vê yekê ye Serokê way partiya belê vê ji xwe partiya siyasî me belê Êmê keskê sendîka keskê ew jî birin ew jî pêratine û niha piştî ku sual xelas bû rica me ji hevalê gulbê hevalê me gulbê de kêne bera îmze bikin dûra herin mine îro heta û nîmza xwe navêjin Allah we bernadin vahê we ji we hebe nebê hema wila min çûn wezîfa xwe kuremê herin na hûnê îmze bavêjin dûra hûnê herin Ya kerem bikin sualê xwe bipirsin. Eger her safî bûbe jî safî bûye. Dilê we bû? Ê tamam. Mala we be. Spas. Ji her kesî imza xwe bavêje dûra derkevin. Û heval heval dibêjin îro Heval dibêjin wexta ku vî xelat bû Serokê vê partiya siyasî li bimeşin heta heta qada Şêx Seîd ê ku dixwaze warin bay bimeşin. Oda pizişkan jî birer, tabîpler odası ew jî birin ew jî birer. Halep. Nereye? Başım, bastı Gerek yok. Niha em ê ji Kek Bayram dîtinên wî di derheq kampanyayê û di derheq roja ziman de bipirsin dîtinên wî kerem Kek Bayram tê çi bêjî ji bo vê kampanyayê û ji bo vê roja zimanê Kurdî tê çi bêjî çi peyamên te hene? Di xebatên ji bo zimanê Kurdî de ev îro destpêka kampanyaya bo zimanê Kurdî gavekê rastî dîrokî ye û gelê girîng e. Ev ya nîşana wê yekê ye ku em Kurd me girîngiya ziman hay jê dibin û vê qudreta xwe, vê hêza xwe derdixin pêş, derdixin ronayê û xwedî lê derdikevin. Ez hêvî dikim ku ev tenê nebe kampanyaya zimanê Kurdî, eynî bibe pêvajoya hêzkirina miletbûniya Kurd jî. Hest neteweyî xurt bibin bi vê wesîlê Hişyariya zanebûna miletbûniyê xurt bibe û ez difikirim ku ev kampanya bi demkî neme, carek seranser 2021 ev kampanya bidome. A diduwan eger em bikaribin eviya bikin destpêkê ku heta zimanê Kurdî li Kurdistanê nebe fermî em vê kampanyayê bernedin, neterkînin, bi dawî neynin. Her wisa ez difikirim ku bi vê kampanyayê em dikarin bala Kurdên sê perçeyê din jî bînin ser vê meselê û vê meselê bixin rojeva 5 milyon Kurdên seranserê cîhanê û vê meselê bikin mesela kampanyaya neteweyî ne tenê kampanyaya teknîkî ya fermîbûna ziman ya jî perwebûna ziman. Spas bikim. Gelek gelek spas bala te ava her hebî. Niha jî em ê ji kek Mustafa Özçelik Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê em ê bîr û rayên wî di derheqê îro û di derheqê vê kampanyayê de bipirsin. Keko tê çi bêjî? Kampanyaya ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û bibe zimanê fermî kampanyayek pîroz e. Lê divê em baş bizanibin ku divê em vê hişmendiyê vê hesasiyetê tev bigerin ku ev kampanya ne bes ev partiyên li vir û dezgehên li vir in, divê hemû Kurdan bikaribin daxilî vê kampanyayê bikin. Ji kîja partiyê ji bila bibe. Ev pir muhîm e. Her Kurdek divê em bikaribin îmzayî bişînin ku xwe bigihînin milyona. Ji şerdên gelek zehmet hene em ê vê kampanyayê bimeşînin. Lê ev kampanya destpêkeke ji bo ku li Tirkiyeyê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdê ev gelek muhîm e. Helbete ku di mesela ziman de dewletbûn û statuyek siyasî 100 qat 1000 qat ziman pêşketir dibe. Nimûneya Başûrê Kurdistanê ya dewleta federal berçavayê ye. Lê nabe ku em wî karê xwe giştî bihêlin heta vê demê. Ji îro ve divê em vê kampanyayê vê xebatê bimeşînin. Têkoşîna ji bo azadiya zimanê Kurdî û ji bo fermîkirin zimanê perwerdeyê gelek girîng e. Lê beriya her tiştî divê hemû Kurd îro xwe bibin zimanê Kurdî fêr bibin, Kurdî nizanin û divê zimanê Kurdî bibe zimanê jiyanê, zimanê nav malê, zimanê bazarê, ticaretê, siyasetê û rewşenbîrî. Ev gelek muhîm e. Ev kampanya divê bi vî alî, bi vê kampanyayeke dî jî bê xurtkirin û em wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî aktorekî esasî yê aktîf ê vê xebatê. Gelek gelek spas. Em Her hebî mala te ava. medyayê dikin, serkeftinê ji medyayê. Ka em ê binêrin em xwe bigihînin. Ji Şerefxan bistînin. Mîtat bistînin tamam. Kerem. Bir iki kelime söyleyelim. Tamam keko. Keko em te nas bikin te hema ji kerema xwe navê xwe û saziya xwe yan partiya xwe bêjî û ji bo îro peyama te çi ye ji bo vê kampanyayê te çi difikirî kerem ke. Nomê min Mehmet Kaya ez odeya Bezirganî Amed me, Serokê Amed me. Ma zonê ma xwe heyînînkê ma Erzurum'da ma keye re bonder bê, ma mêrdîmê xwe re bonder bê fakat ma nîşe tam olarak zonê xwe vacê. Tek nedenê ê zî zonê ma zonê fermî nîyo. Eger gedeyê ma zî inkê nêzon zonê ma xakî yin zî zaf yin xwe rê tehda hesabnenê gure qey ma nêzonê zonê ma zonê may ma ma nêzonê. Ma destek donê heme sektör. Ino gure yew kampanya niyo. Ino yew gure yew insan hakları talebi yo. Ma vonê ke zonê ma va zonê fermî bi ku hem ma zonê xwe qalkê hem zî gedeyê ma va zonê ma bonder bê. Ino gure yew kampanya rind o. Ma pêrinê teşekkür kenê ay ke başta kerdi. Ma zî yew Amed Bezirgan Amed ma zî heme çewir destekî donê. Gelek gelek spas me bi serokê belê belê tamam me bi serokê pîşe sazî û. Odeya Pişeşazî û Bazirganiyê yê Amedê em pê re peyivin mala wî ava here wî spas. Niha em ê ji helbestvan û rewşenbîrê me Keko Kiremke ema tê çi di heqê vê kampanyayê û di derheqê roja ziman de tê çi bêjî bîr û rayê xwe bi temaşevanên Çarpel Medya re parve. Berê Çarpel Medya silav dikim. Spas ji bona mîkrofon dirêjî min jî kir. Ev kampanya ji hêla nirxên neteweyî gavek baş e. Ji ber ku siyaset di warên neteweyî de berjewendiyê miletî de nikare were cem hevdu. Ziman bû sebebekî ku karibin ber hevdu were. Ji wê hêlê de hêviyê dide mirov. Ev gavek baş e. Lê divê tabî ev gav tenê di sloganê de nemîne. Yanî li vê li vê salonê nemîne. Piştî wê yanî her partiyên siyasî, endamê wan, der û dorê wan Divê merselê Kurdî, merselê ziman bike şeklê jiyana xwe. Di mala xwe bi Kurdî axivin, bi zarokê xwe bi Kurdî axivin, li der û dora xwe bikin siyasetekê, bikin polîtîka xwe, bikin rengekî jiyana xwe. Heger vê neke, ew ê tenê ji bo armancê siyasetê bi kar bîne, ev nayê qebûlkirin. Em ê lê binêrin, em ê ji niha pê li gavê ku bê avîtin binêrin. Niha li vê dirê ez dinêrim yanî rewşenbîr siyaset nivîskar hema hema kes tuneye pir kêm e. Ev ya kêmaniya me rewşenbîr û nivîskara ye ya jî a siyasetmedara xwe ye. Ehtimalek mezin a her du terefa ye. Yani ev rastî min xwe tenê hes kir li vê dirê. Bi çavê xwe geran min yek nivîskarek. Em piştevanê te nekirin. Loma jî bi min baş e, gavek baş e. Li kîjan aliyê dinyayê, li kê derê gavek biçû jî ji bona vî zimanî bê avêtin û xizmeta wî bê kirin, em ê piştgiriyayê bikin û em ê bixwazin wê xurttir bikin. Mala te ava hûn her hebin. Em baş dizanin ku ew xebatên we û esas tiştê ku li ser ziman li ser linga dihêle bi rastî ew helbest û roman û çîrok û ew in yanî ew ew hiştin heya îro anîn em hêvî dikin ku ji îro pê ve jî em ê zimanê xwe zimanê me xelas bibe. Spas. Merheba Zînet Xan. Em em ê bi xeber Ama me bi Saliha Xanim em dixwazin li ser navê Çarpel Medya em Kîjan medya? Çarpel Medya tu ji bo îro hem ji bo vê kampanyayê hem ji bo îro tê ji temaşevanên me re çi bêjî? Yani erê vê rojê rojekî pîroz e hêla ji ewqas partî siyasî ewqas saziyê sivîl hatina ba hev ser ziman vê nîşan dide kî aslında ji bona yekîtiya gelê Kurd lazim e kî tiştê bingehî ziman e û wê alê de îro hatine ba hev. Ji bona vê xebatê ez ji platforma ziman û tora ziman re spas dikim. Yanî ziman hêla birdoziyê de, hêla çandiyê de, hêla jiyandinê de tiştekî sereke ye. Yanî wexta ziman nebe jiyan zî nabe, wexta ziman nebe çandî zî nabe û zimanê kurdî zî Hêla çandî de, hêla jiyandinê de, hêla birdoziyê de dewlemendiyekî wê heye. Ji bona wê lazim ke temaşevanê wê zî û tevahî ewê ve temaşe dikin ji bona vê kampanyayê hewl bidin. Çünkü em dizanin zilm û zordarî qedexekirin çiqas em kar neynin ew ê zêdetir bikin. Lazim e ku em zimanê xwe kar bînin her alî de û hetanî ziman bibe zimanê perwerdehî ê fermî Ew ê tekoşîna me, ew ê xebatê me berdewam bike. Gelek gelek spas her hebin gelek spas. Bes Na me kir me Saliha Xanım Berderî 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 kî? Na wallahi em em karê me hel qusura me nenêrin. Em em bi xuşka min tedkarî ji me re çend gotin bîr û rayên xwe ê îro hem ji bo vê kampanyayê hem jî. Ji bo roja zimanê zikmakî çend gotina bêjî em pêşiyê xwe bidin nasandin em Çarpel Medya li ser navê Çarpel Medya tê ji temaşevanê me re bîr raya bêjî kerem kî. Ziman wekî şîrê dayikê çawa zaran re lazim e û çawa ferz e ziman jî her kesekê her mîletekê jî ser zimanê xwe pê zimanê xwe axivtin gereke serbest bikin û gereke pêşiya wan vekirî bikin. Çi kes dikare ku an zimanê heywanekê de gîş biketin an zimanê mîletekê de gîş biketin an jî lê bikete zor bêjtekî îllakî zimanê xwe pêle Vê zimanê zimanekî dîn ba xwe. Çünkü ziman fitret e. Xwedê Teala çawan însan ser fitreta bawermendiyê, çawan ser fitreta merhametê çêkiriye, ser fitreta wê zimanê wê her kesek pê zimanê xwe axiftin jî çêkiriye. Cûcik zimanê xwe diaxive. Çawa 50 milyon Kurd zimanê xwe naaxive. Gereke Kurd li zimanê xwe bizivirin û asîmîlasyonê nehêlin ku çêbe û ew asîmîlasyona çêbûyî jî nav xwe de raketin û zimanê xwe biaxivin û Kurdî biaxivin, Kurdî bifikirin. Gelek gelek spas her hebin. Mala we. Ka Wahid. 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 Ji dikarî çend gotina bêj. Tabii tabii. Niha jî Cîgirê Serokê Giştiyê Partiya Azadiya Kurdistanê Rêzdar Wahid Aba li hember me ye. Di heman demê de di berdevkê Komîsyona Platforma Zimanê Kurdiyê ji bo vê kampanyayê û ji bo îroj tê çi ji temaşevanên Çarpel Medya re bêjî? Em ne ji bo îro tenê Em dibên ji niha pê ve her tişt ji bo Kurdê. Lewra di esra 21an de miletekî bi en kêm 50 milyon û zimanê wî qedexe be nayê qebûlkirin. Divê statuyek ji bo ziman hebe. Ji bo vê jî me vê kampanya dest pê kir. Em dibêjin kî bira bi milyonan îmza destê me de hebe kî em sibê karibin çi saziyên çi saziyên dewletê çi saziyên nav navdewletî em bibêjin kî em Kurd zimanê xwe statuyek ji bo zimanê xwe dixwazin û em dixwazin bi zimanê xwe perwerde bibin. Ji bo wê jî me vê kampanya dest pê kir. Belê em bêjin kî niha wek em bêjin kî tora ziman û platforma ziman me dest bi vî îşê kir. Lê belê ev îş ne îşê her du bes her du saziye ye. Ev îş Îşê miletê Kurd e. Em gerek wek miletê Kurd li zimanê xwe xwedî derkevin. Ziman pêşeroja me ye. Spas, gelek spas. Niha jî em ê bi em ê bi Serokê Platforma Zimanê Kurdî Rêzdar Şerefxan Cizîrî re em ê hevpeyvîna xwe îro biqedînin. Ji bo îro û ji bo sivê û pêşerojê û ji bo vê kampanyayê tê çi bêjî keko ji temaşevanê Çarpel Medya. Spas. Çarpel Medya re ez dibêjim xebata ku hûn jî dikin xebatekî gelek baş e. Xwe ji xwe berê we dest bi vî karî kiribû. Ez bi xwe jî yek ji program çêkerê medya ez beşdarî programa jî dibim. Bi a min pirsa ziman îro ji bo Kurda pirsa sereke ye. Pirsa ku em xwe li dora wê bicivînin û hinekî cudabûnê xwe jî deynin aliyekî. Zimanê me bera bibe zimanê perwerdê, zimanê me bera bibe zimanê fermî, daxwaza me hema ev e û li dora va slogana em ê karibin bi rehetî bên cem hevdu jî. Yanî ne hewcî em vir de wir de bibin filan kes wilo ye û bêvan kes wilo ye na. Em li dora vê ev tiştê ku niha me bi hev re platformê û tora ziman me bi hev re tespît kiriye em xebata xwe bikin û ez yanî. Îro gelekî kêfxweş bûm ku wilo bi hawayekî fireh jî ev civîn çêbû. Ez hêvî dikim wek ew çi dibêjin goka yanî topa berfê çiqa bigindire ew ê ew qese mezintir bibe. Hevalê me Ewropa jî di nav de ne ez pê zanim ew ê jî li wir dest pê bikin. Aniha hevala ji min re gotin li Wanê jî me dest pê bikin. Hêdî hêdî we li hemû bajarê Kurdistanê ev îş dest pê bike û em jî li defê xin. Em ê li defa hewarê xin. Spas, gelek spas. Ez hêvî dikim ku dengê defê bigihîje hemû deverên Kurdistanê. Belê temaşevanên Çarpel Medya weşana me îro bi rastî coşek mezin îro hebû. Însan gelek gelek kêfxweş bûn. Di van şertên ku di warê teknîkî de belkî hinek kêmasiyê me çêbûn di van şertan de lê ez dibêm bira temaşevanên me li qisûra me nenêrin bimînin di xêr û xweşiyê de roja we xweş.